Deriyê sînorî yê Hemamê heye li gundewarê Cindirêsê li Efrînê. Ew derî li gel Bakurê Kurdistanê yanî li ser sînor e. Plan tê kirin ku were berferehkirin. Rêkxistina Mafên Mirovan Efrîn Sûriyê ragihand ku desthilatdarên Efrînê ji xelkê ji welatiyên Efrînî xwestine ku milkên wan nêzikî derîne ew kesane xwestine ku êdî dev ji erdê xwe berdin û jê bi dûr kevin û ji ber ku wê li wê derê riyek were çêkirin wê meydanek mezin were avakirin ew der sînor e. Ji xelkê xwestine ku bi dûr kevin ji wan deran. Di wê projeyê de zeviyên gundiyên Hemamê û zêdetirî 10 hektar baxên zeytûnan ên kevin têne desteserkirin. Yanî wê li wê derê rê û meydan werin çêkirin. Li gorî wê Rêkxistina Mafên Mirovan ev biryar li ser fermana Tirkiyê çêbûye. Tevî ku gundî di destpêkê de li dijî wê biryarê derketin jî lê piştî ku soza qerebokirinê standin û ji tirsa neçar bûn wê biryarê qebûl bikin. Li gundewarên nahiyeya Cindirêsê ya herêma Efrînê deriyê sînorî yê Hemamê li gel Bakurê Kurdistanê dê were berferehkirin. Di daxuyaniyekê de Rêxistina Mafên Mirov Efrîn Sûriya ragihandiye ku desthilatên xwecehî hejmarek welatiyên ku mal û zeviyên wan nêzîkî deriyê sînorî ne, Agahdar kirine ku belgenameyên milkên xwe nîşan bidin da ku dest ji wan berdin ji bo berferehkirina rê û dirustkirina meydaneke mezin. Li gor daxuyaniyê zeviyên gundiyên Hemamê ku deriyê sînorî lê ye dikevin ber vê projeyê de. Her wiha bêhtirî 10 hektar zeviyên zeytûnan ku darzeytûnên kevnare tê de ne, Ji bo dirûstkirina meydanê dê bên desteserkirin û darzeytûn dê bên hilkirin. Derbarê vê projeyê de Berdevka Rêxistina Mafên Mirov li Efrînê Lem'an Xelîl ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got, Pêwîst e gundî werin qerebokirin. Xelkî gundî Hemamê û her kesî milk mawelê xwe li dor me'berê Hemamê jê hatin xwestin gi dest ji milkê xwe ji malet xwe berdin. Divê berî vê tiştî heqê van temam were parastin, were istandin û bi gêndiya din tê de zûr zulmeti tune bê ki heta vê xelka kê nibê Jiyanê xwe tebîî dû re berdewam ke. Rêxistina Mafên Mirov Efrîn Sûriya di daxuyaniya xwe de gotiye jî ku ev biryar bi fermana Tirkiyê hatiye dayîn, lewma piştî qonaxeke dudiliyê gundî û cotyar neçar bûne ku vê biryarê qebûl bikin. Hisên Omer, Rûdaw. Saziya Giştî ya Zêdekirina Tov, Toxim, ya Rêveberiya Xweser amadekariyan dike ku 35,000 ton tovê genim li ser cotkarên Rojavayê Kurdistanê û navçeyên din belav bike. Endezyarê Çandiniyê Ehmed Betal ji Rûdawê re got ku ew sazî wê ji 15 heta 25 Îlûnê yanî vê mehê daxwazên cotkaran wergire. Tê pêşbînîkirin ku nêzîkî çar heta 5000 cotkar û 8000 ton tov genim îsal bistînin. Plana saziyê ew e ku berhemanîna genim bigihê 70 heta 80,000 ton li ser 250 heta 300,000 donim zevî. Xebatên amadekirina tov wê heta 31 çileya 2026an berdewam bike. Nirxê firotina tovê genim hîn nehatiye diyarkirin lê tê çaverêkirin ku di rojên pêş de ew jî were ragihandin. Saziya Giştî ya Zêdekirina Tov a Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ragihandiye ku ew amadekariyan dike ji bo dabeşkirina tovê genim li ser cotyarên wan navçeyan di nav de jî Rojavayê Kurdistanê. Berpirsên wê saziyê diyar kiriye ku 35,000 ton tovê genim amade ne ji bo li ser cotyaran bêne dabeşkirin û armanca wan ew e ku ew heta 50,000 ton tovê genim amade bikin. Şarezayê Çandiniyê Endazyar Ehmed Betal ji Tora Medyayê ya Rûdawê re behsa vê mijarê dike. Em hêvî ne cotkarê Rojava ji an katkarê xwe bikin ji bo çandiniya genimê sala bê. Gerek karê xwe kiribin, erdê xwe rakiribin meha heşta erten bi dîsk ji bo ji bo weqtê genimî qenc munasib ji bo çandinê ji pazdeh meha 11 heta 15 meha 12 ye. Bizir divê anka ruxsa xwe çêkin û herin bizirê xwe bistînin ji eksar bizara îdara zatê gotî bizir cahiz e. Wê dor xeta wan dor 50,000 ton wê bizir îsal biweziînin ji cotkaran re. Zanyariyên Saziya Giştî ya Zêdekirina Tov diyar dikin ku ew dê ji pazdehê vê meha Îlonê heta 25ê heman mehê pêşwaziyê li daxwaznameyên girêbestan li gel cotyaran bikin ku hejmara wan dike derdora 4000 heta 5000 cotyarî û dê 8000 ton tov ji bo mûsimê îsal werbigirin. Ê ku dixwaze uqûda çêke bi muesseseya Eksar Bizar re, ew jî weqtê wan divê ji 15 meha 15 Eylûlê heta 25 Eylûlê ew weqt ewraqê xwe biqedin ji bo uqûda çêke Eksar Bizar re. Xeta wan de Eksar Bizar dor 4000 heta 5000 eqd wê çêkin. Bi mesaheta 250 150,000 heta 300,000 donim bi uqûda îsal çêkir. Kemiya sala bê ji bo ji bo întaja sala bê genime ji bizir re çêkin dor 70 heta 80,000 ton ji bo sala bê bizir bi emînînin ji cotkaran re. Planasaziya giştî ya zêdekirina tov jî ew e ku berhem anîn bigihêje 70,000 heta 80,000 ton genim. Pir û berê 250,000 heta 300,000 donim zevî û karên amadekirina tovê genim heta 31ê çileya 2026an dê berdewam bin. Heta niha jî nirxê firotina tovê genim nehatiye diyarkirin lê tê pêşbînîkirin di rojên nêzîk de nirx bê ragihandin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.